Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanê me em îro li bajarê Amûdê ne. Her çendî ku mirov behsa roşenbîra û zimanzan û helbestvanan dike bajarê Amûdê tê bîra mirovan. Demeke me bernameya xwe li bajarên cuda dest pê kiribû em careke din ê îro vegeriyan çavkaniya helbesta kurdî û roşenbîriyê bajarê Amûdê ye. Di vî bajarî de gelek helbestvan û nivîskarên ku xizmeta helbesta kurdî û zimanê kurdî kiriye, em wekî ekîba bernameya Asoyên Wêje roniyê davêjin ser jiyan û xebat û berhemê wan. Em îro li gel helbestvanekî ku bi temenê xwe yê ciwan e, Mamoste Îdrîs Hac Taha ye, tu bi xêr hatî bernama me. Gelek spas, hûn jî bi xêr hatin bajarê Amûdê û spas ji bo vê derfeta hêja û kenala Rojava TV ji xwe em gelek spasiya hatina we dikin. Sax be, spas em jî spas dikin, te dema xwe ji bo me veqetandiye. Gelek spas. Mamoste Îdrîs berî ez behsa jiyana te bikin, rastî jî ev pir cara bala min kişandiye di bernama de. Tu min bajaran em digerin, tu bi helbestvanekî re dinivîsî jiyana wî behsê dikî. Yan wê koka wî ya li gundekî Amûdê derkeve yan jî bi kunj bajarekî Amûdê ye. Çima wisa Amûdê bi roşenbîriya xwe hatiye naskirine? Bi rastî ji ber em hebkî vegerin dîrokê jî nifûsa Amûdê gelekî fire bû. Yanî em dibînin gelek jê helbestvanên navdar hek em bînin ziman em bînin ji Amûdê derdikevin. Ji ber bi rastî ew ew çanda hanê di demekê de li Amûdê gelekî yanî em dikarin bêjin hebû. Civatên helbestê çêdibûn, civatên rewşenbîra çêdibûn. Ji xwe kesên bêtir em bêjin seqafetek gelekî xurt hebû di wê demê de jî û heya îro rojî bi rastî timî bajarê Amûdê berçav e, bajarê her wek dibê helbestvana, hunermendan, nivîskaran. Em dikarin bên razek heye di Amûdê de. Fe bêtir ev raza hanê xelkê Amûdê bi xwe bêtir nas dikin bê bê çi ye. Û çîrok yanî her mirov behsê dike roşenbîrî min bala xwe daye ez gelek caran bi roşenbîran re behsê dikim dema ez pirsa yekem ji wan dikim jiyana wan tu dimînî koka wan li Amûdê derdikeve. Baş e Mamoste Îdrîs ez ji bo bêtir em têkevin kurahiya jiyana te dixwazim destpêkê ji bo temaşevanê me jî ji bo yê ku me temaşe dikin jî Mamoste Îdrîs ji kur ji dayik bûye û kengî dest bi Nivîsa helbesta kurdî kiriye. Ji xwe navê min Îdrîs Heştahir e, ji xelkê bajarê Amûdê di sala 1992 de ji li bajarê Amûdê ji dayik bûm. Ji xwe em dikarin bêjin di destpêka salên 2009 û 2010 min dest bi nivîsandina helbestê kir. Wê çaxê em dikarin bêjin me nedigot, me nizanîbû bê helbest e tiştê ku meriv dinivîsîne. Roman gelo çîrok e, em bêjin meselen destane yê çi ye em nizan, min nizanîbû bi rastî wê demê. Lê dema têkeliya min bêtir bi helbestvana û nivîskara re bû fe min nas kir tiştê ku ez dinivîsînim helbest e. Fe ji wê demê de min helbesta kurdî nivîsand heya îro û ji xwe yanî bi piraniya caran jî wek ana me got bêtir rûniştinê me yê helbestê ew bêtir Hişt ez di helbestê de baş gavên pêş dizibavêjim. Baş e mamoste tu bi kesî bandor bûyî yanî tesîra kesekî bandora wêjevanê kurd, helbestvanê kurd di dîrokê de gelekî. Bi rastî di wê demê de yanî yekem helbest min xwend helbesta Seydayê Cegerxwîn bû ke ke xwendin û yekem helbest jî min guhdar kir wê çaxê helbesta helbestvanê nemir Bi rastî Seydayê Keleş bû. Helbesteke evînî bû. Ew bêtir min nêzîkî helbesta kurdî kir. Û ji xwe ji bilî wilo jî wek dîsa zê dubare bikim yanî bêtir zehmetiya ku kurd tê derbas dibûn û dîroka ku me dixwend li ser dîroka kurdî û ew zehmetiyên gelê me yê kurd kişandin ew jî bêtir Em bêjin dafeekî gelekî xurt da me ku ez helbesta kurdî binivîsînim û êş û azara gelê me yê kurd ez di helbestê xwe de diyar bikim. Baş e Mamoste Îdrîs di pêvajo qonaxên xwendina te re yên te hemû xwendina xwe li bajarê Amûdê derbas kir? Bi rastî na xwendina min ne li vê derê bû. Bêtir ez ji xwe derçûnê zanistiya civakî min li Zanîngeha Şamê li wê derê min temam kir. Lê bêtir girêdana min li vê derê li bajarê Amûdê bi bi helbestvana û nivîskara re bû. Di diwarê wêjeya kurdî de, diwarê zimanê kurdî de, ji ber min demek baş jî zimanê kurdî jî min li vê derê da wek mamoste. Bêtir xwendina min li vê derê bi rastî gavên pêş min tê diavêt diwarê helbestê bû destpêkê. Piştre di warê zimanê kurdî bû. Baş e di vir de ez bibêjim yanî ev xebatekî pir pîroz e. Hem tu wisa xwendakarî zanîngehê bû. Dema ku te helbest nivîsand te wê demê di xwendina xwe bi dawî kiribû yan jî di nava xwendina te de te xwest? Na wê çaxê di nava xwendina min de bû. Lê ne em bêjin ne bi piranî me helbest dinivîsand. Ji ber yanî em zanin dema dikev warê xwendinê de fe bêtir derfet tu dide demê tu dide xwendinê bi rastî. Bes ev ne mane bû ku bêtir me li civatê helbestê rûdinişt, me bêtir semînarên helbestê me hazir dibûn, semînarên zimanê kurdî me hazir dibû. Heta di wê demê de ferhengên kurdî jî gelekî kêm bû. Fe civatên helbestê dema me rûdinişt, yanî wê mamostenên behsa gotinekê bikiranan, fe min ji wan re digot ev gotin wateya wê bi kurdî çi ye. Fe wê çaxê me dinivîsand. Pênûs bû, pel bû me dinivîsand. Yanî ji ber ferhengên kurdî gelekî kêm bûn wê demê. Fe ji devê kesên nivîskar, ji devê kesên helbestvan ew çanda hanê me girt. Baş e, ji xwe min ê jî ev pirs bikira Mamoste Îdrîs. Rixmê ku te bi zimanê erebî temamî xwendiye, pêvajoya ku tu fêrî zimanê kurdî bû çawa bû? Yanî zehmetî hebûn li Amûdê tu fêr bû? Bêguman çi kar di dest pê bike wê zehmetî tê de hebe. Lê em bêjin hesaniya wê di kê derê de bû? Zimanê kurdî her kes zane, dema ê ku bixwîn divê bişopîne. Divê baş bixwîne, baş pirtûkan li ser bixwîne. Wek me got nêzîkî helbestvana bi nêzîkî ew wêjeya kurdî bi giştî be. Lê berdewamî her tişt berdewamî jê re lazim e. Tiştê ku bêtir hişt zimanê kurdî li cem min bi rastî berdewam bike helbesta kurdî bû. Yanî nivîsandina min ji helbestê re, xwendina min Di şevêrkên di helbestê de, di meselen odeyên helbestê dema me dirûnişt bi helbestvana re herdem di ber diwarê ragihandinê jî min demekê baş kar kir. Ew jî gotin û nivîsandin bi zimanê kurdî bû. Febeya bêtir alîkariya min kir ku ez baş fêrî zimanê kurdî bibim û ez bigim asteyek gelekî bilind. Yanî hetana bi awayekî fermî xulekekî taybet wisa tu fêrî zimanê kurdî bibî asta Tune yên mamosekê ku fêrî te kiribe bi zimanê kurdî? Ji xwe bêguman yekem xula zimanê kurdî me dest pê kir taban bi mamosteyê navdar Arşek Baravî li bajarê Amûdê, mamosta ke gelek silavê me jê re ji xwe di vê xelekê de. Ji ber piraniya xelkê Amûdê ez dikarim bêjim li cem wî fêr bûn. Fe tê bala min yekem xula zimanê kurdî li ba mamoste Arşek Baravî bû. Di dema şoreşê de bû yan beriya wê mamoste? Na ew piştî şoreşê bû. Bes beriya şoreşê salên 2009 û 10 de em karin bêjin grûpek me yî ciwan a hebû wilo me nêzîkî ziman dibû ew jî bi dizî bû bi rastî yanî. Fe me me ji xwe re tîpin dixwendin wê demê me ji xwe re meselen pirtûkên kurdî gelekî kêm hebûn li wê derê yan jî belavokên hebûn. Me ji xwe li wan darî. Pişt re taban piştî 2011 dema şoreş jî dest pê kir fe bêtir derfet jî vebû. Fe ew yekem xula zimanê kurdî bû û pişt re îja gelek xulên din jî çêbûn digel gelek mamoste jî me beşdar dibûn. Baş e mamoste Îdrîs Diyana ji kîjan helbestê ji bo me bixwîniye? Ji xwe piraniya helbestê ku min îro hazir kirî jî bêtir li ser êş û azariya ku Gelê Kurd tê de derbas bûn, ev bûyerên vê dawiyê bûn bi rastî. Fe yekem helbest ez dikarim bêjim bi navê Êş û Bîranîn. Êş û Bîranîn. Di bin toza bîranînan de jiyana min mîna destareke lal e. Di bin toza bîranînan de jiyana min mîna destareke lal e. Bîranînê min dihêre bi bêdengî. Ta bibin ardûyê jîneke nediyar. Wek her caran bîranîn di çavê min de kom dibin û di gel hêsiran dîlana mirinê digirin û hêdî hêdî xwe di gora jibîrkirinê de werdikin. Dilê min jî tûrikê bê hêvî li milê xwe dike û biryar dide ku bibe rêwiyeke bê sînor. Hîna bîranîn di çavê min de, hîna bîranîn di nav pencên demê de hewar dike û dibe mîna buxçika li ser serê koçberan gerok e. Hîna kêfxweşiyeke xav e, sîwaneke bê ser û ber e, hîna xakek zuha ye hewceyî desteke pak û lavek giran e. Dema min dî bîranînê min ji xewnê min bêtir e, wê demê min bawer kir ko nema ciwan im. Dema rojê min, dema rojê min bîranînê min razî dikir, wê demê min jiyan têgihişt. Dema hestê min li dergehê bêriyê dida. Ta ku awirek ji bîranînan bîne û dawîne dibû mêvan, wê demê min bawer kir ku mirov kujerê bîranîna ye. Tobeye bîranîn di xaka kêfxweşiyê de biçînim û tobeye bibim nobedar. Tobeye şevan bispêrim xewneke bêwar. Tobeye temenê xwe biborim di bin siya evîneke bêyar. Spas. Gelek spas Mamoste Îdrîs. Wisa gotinên te hilbijartî wisa gotinên giran in jî. Wisa di ferhenga kurdî de tu çawa van gotina hêr dibijêrî? Yanî wisa xeyal hestin têne te yan jî hilbijartina van gotinana tê wisa carna hinek helbest hene helbestên civakî ne bi zimanê civakê ye. Gelêrî ye. Erê. Ema di nava axaftin helbesta te de te gotî gelek wisa gotinên giran te bi kar anîne. Belê. Tu çawa wana bi kar tînî tu? Bi rastî li ser hestê helbestvan dimîne. Hest dimîne. Gelek caran tu dibîne hestek tê mero wek dibêje mero dikeve rewşekê de ev hestê hanê tê bîra te. Hinek jê hestekî gelêrî tê wek dibê bîra mero. Carna jê helbestên stranî jî mero dinivîsîne mesela. Fe bi rastî piraniya helbestan Ji ew em dikarin bêjin êş û azariya hanê tê. Tiştê ku bi helbestvan çêdibe û bûyerên ku dibîne fe bêtir hestê mero mero wek dibê dajo mero tişkî wilo binivîsîne. Lê piraniya caran jî helbestên gelêrî jî hest mero pê hest dike yanî. Bi rastî bêtir bi ev rengê hanê ez dixwazim timî binivîsînim rengê nûjen. Rengê ku bêtir ez rehetiya xwe tê distînim dema ez binivîsînim. Baş e mamoste te hemû hestên xwe di helbestê de dibînî yanî têrê dike hemû ew hestên li cem te xewn û xeyalên te tu di helbestê de hemû dibînî? Bi rastî ne yanî em karin bêjin ne giş. Ne giş. Yanî em di demekê de tişten mero dixwaze binivîsîne lê hestê hestê mero ew tiştê hanê dernaxe. Dernaxe. Dimîne di hundirê mero de, dimîne derfetek din belkî mero karibe binivîsîne. Lê ne her tiştê ku helbestvan pê hest jê dikî karibe binivîsîne li ser rûpelê bi rastî. Fe ev jî hebkî acizbûnek e li cem me bi rastî. Ino tiştin henin ez dinivîsînim, ez dibêjim ez heqê vê mafê vê helbestê nadim yan heqê vê bûyerê ez nadim. Fe heya ji min tê ez tişkî dinivîsîm ez karim hestê xwe yî hundir bi piranî derxim bi rastî. Baş e mamoste di vir de ez dixwazim wê jî bêjim dema mamoste Îdrîs helbestan dinivîsîne dixwaze bi tenê bimîne yan cihekî nava xwezayê de heta nava qelebalixê jî dikane binivîsîne. Bi rastî pirsek gelekî xweş e. Ez ji wan helbestvanê bêtir dema ez dixwazim helbestê binivîsînim em bêjin cihekî aram be. Cihekî dûrî qerebalixê be, cihekî ez karim hestê xwe pêk bînim. Piraniya caran di nav helbestvana jî em rûdinên tu dibîne em karin helbestê jî binivîsînin. Bes li cem me bi rastî timî cihekî em bêjin aram be, cihekî ez lê tenê bim, ez karibim hestê xwe li ser rûpelê binivîsînim û car caran jî bi rastî jî yanî di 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 bûyeran de yanî di di nefsa ew bûyera ku çêdibe Tu dibînî ez li kû derê bim jî ew bûyer çêdibe, ez rûpela xwe derdixim yanî li ser mobaylê dinivîsînim. Fe yanî piraniya caran cihek aram ez xwe lê digirim û ez helbestê dinivîsînim. Yanî mirov dikane bêje hest û helbest çekî mêvanekî bê wext e. Hema hat dibe tu wê qezenc bikî binivîsîne. Belê. Ew jî wilo ye bi rastî. Yanî çi der çi hestê gotê mirov divê ku ez binivîsînim. Yanî hew malikek be du malik be mirov kar dîsa jî ino li ser bisekin û berdewam bike. Paşa mamoste ana di vir de dema tu helbestan dinivîsînî tu şêwirkariya kesekî dixwazî ku alîkariya te bikin yan jî gotinekî tu bixwazî biguherî nêrîna. Belê. Ew ji xwe destpêka min helbest jî nivîsand. Ji xwe silav û rêzê me jê re di vê xelekê de helbestvanê hêja bajarê Amûdê Avdalê Amûdê, Bavê Tarî. Yek ji wan helbestên bi rastî ku gelekî alîkariya min kir. Helbestvanên gelekî ku alîkariya min kir. Destpêkê dema min dinivîsand timî min şêwra wî dikir tê. Ev gotin çawa ye? Ev em bêjin wêneyên helbestê baş e ji ev helbesta hanêr yan na? Fe bêtir bi rastî ew alîkariya min dikir. Heta nuha jî çi helbestê ku ez dinivîsînim bêguman helbestvan hek bigê astekê herî bilind jî di helbestê de divê kesin li dora wî hep şêwra wan bike. Yanî bê şêwir nabe bi rastî. Dema mero pirtûkên xwe derxe, dema mero mesela helbestê xwe ji tiştekî şevêrkekê re hazir bike, divê kesin li dora li dora helbestvan hebin karibi şêwra wan bike. Fe bavê tarî. Evdalê Amûdê yek ji wan kesa bûn. Ê ku min sûdê jî bi rastî jê girt û ê ku şêwra wî ji min gelekî giring bû. Ew bi xwe bûye mêvanê bernama min e. Min li Amûdê pê re çêkiriye rast e. Helbestvanekî gelekî hêja ye. Silav û rêzê me jê re. Silavê me jê re hene. Baş e mamoste Îdrîs ez dixwazim wê yekê jî bêjim. Dema ku te dest bi nivîsa helbestê kir, kes wisa di malbatê de piştevaniya te kir? Yanî cema dema yekê yekem car mirov helbestekî dinivîsîne, tu nizanî dibe ku kêmansî jî hebin filan te kesên hewirdora xwe re dixwîne, dibe ku kesek ji te bê yaw çi karê te û helbestê ye, em anha di çi de ne? Te wisa hin nav gotinên civakê de derdikeve. Bûyerên vî rengî bi te re derbas bûn? Ana bêguman vî tiştî wê hebe yanî. Yanî heta di hundirê malê de yanî piraniya Kesê me yê di malê de na bi rastî moralê min jî wek dibêje bilind dikirin di warê helbestê de ez karibim binivîsînim û tu biku neke dengên jî henin yanî wê ji te re bêjin meselan ev ev rengê hanê meselan em bêjin nan nade. Baş e. Fe bi rastî ê min bala xwe nedida terefê evê ana me qal kir bes bêtir piraniya xelkê me mese piraniya Xelkê me yê di hundirê malê dijî û dost û meriv jî bêtir moralê min bilind dikin di warê helbestê de û bêtir ez bêjim alîkariya min jî di vî warî dikirin bi rastî. Fe ê min di nerîna min de însanê helbestvan dema hestek wî hebe yan jî behremendiyek li cem wî hebe bêguman wê du alî hebin. Aliyê nerînî jî wê hebe û aliyê erînî jî wê hebe. Fe a herî giring ku dikaribe hestê xwe li ser vê rûpelê deyne û dikaribe pê em bêjin çareser yanî pê pirsgirêkekê çareser bike. Rast e. Baş e mamse di vir de ez wê yekê bêjim yanî dema ku mirov helbesta xwe dinivîsîne te dît gelek caran jî ew helbesta te tu dibînî hineka biriye Ev car rewşên vî rengî me dîtiye derdikeve. Dibe gotinek tu gotin zêde kiriye û navê xwe jî bin xistiye daniye. Yanî bûyerên vî rengî rastî jî tu wekî helbestvanekî ciwan jî ev bûyerên bandora xwe li helbesta kurdî nake bi giştî. Bi rastî bê guman berî her tiştî ev rengê hanê ez li cem min kesê wilo ez wî nakim helbestvan. Ji ber îro ro tu hestek hestê helbestvanekî din derbasî helbesta xwe ke Û tu bi navê xwe tomar bike bi rastî gelekî şerm e bi rastî va ez dibînim. Ji ber ne li gor meayîrê helbesta kurdî ye, ne li gor meayîrê wêjeya kurdî ye. Fe îro ro belkî helbesta min gotinek du do sisê nêzîkî gotina helbestvanên din bin meselen. Lê piraniya wê heg nefsa wê be evaya şerm e ez dibînim. Û bi rastî yanî em bêjin yekîtiya me yê nivîskara jî Divê ku li ser vê vê meselê bi rastî rawestin û bisekinin. Ji ber gelek van bûyera çêbûnin bi helbestvana re ev dibe bi helbesta min e, a din dibe bi helbesta min e. Fe Yekîtiya Nivîskara em karin bêjin ew karin van pirsgirêka çareser bikin û karin em bêjin sînorekî jêr deynin. Baş e mamoste heta niha te helbestên xwe tiştek tomar kirine bi deng yan jî bi awayekî vîdeo belav kiriye? Ana belavkirin bi rastî na, bes hin ji helbestê min î kevneşopiyê klasîk bûnin stran û piraniya î ku stranin jî ciwanê me hunermendê me yî bajarê Amûdê ne. Lê wekî din helbestê min em dikarin bêjin zêdeyî 60 helbestî ye. Lê tu bi rastî dîwan me dernexistiye. Piraniya helbestê me dayî hunermenda jî ji xwe helbestên kevneşopîn klasîk in, helbestê xînayî tê hesêb. Piraniya hunermendê me jî di navbera em bêjin şoreşgeriyê, evîniyê, helbestên Newrozan hebûn me daye. Yanî bi giştî ev. Baş e rixmê ku te di ragihandina de jî te got te kar kiriye, çima wisa derfetek çênebûye mamoste? Ew helbestên te got bi dengê xwe yê xweş wisa belav bikî. Yên tiştekî gelekî girîng e îro di malperên civakî de bibînî helbestên kurdî vî rengî derdikevin pêş. Belê. Bi rastî ew di bala min de bû. Bes yanî derfet çênedibû. Erê di dema ragihandinê jî me kar dikir lê ew em karin bêjin derfeta no em helbesta tê dibêjin yan jî helbesta tomar bikin yan heta programên helbestê jî çêbibin bi rastî wê çaxê çênebû ji ber me di rengekî din di warekî din me kar dikir. Lê dîsa nebû yanî em karin ji nuha jî dîsa dest pê bikin û em karin heta programên helbestê jî pêşkêş bikin. Baş e Mam Seydîr Streyana helbesta dirêzê re çi helbestê ji me re bixwînî? Helbesta min ê din ji xwe bi navê Welato ye. Welato. Hîna li ber dîwarên welat im û hîna hêviyê min di ber xwe de didin. Hîna pala xwe didim xewnan û pişta xwe dispêrim sînoreke perçekirî. Hîna dilê min di bin sîwana xwe de jiyanê bin ax dike û hîna çavê min êş û azaran dipêçe. Erê. Erê di xaçirêkên demê de pêxwas dibim. Erê di xaçirêkên demê de pêxwas dibim û di bêjinga qederê de bi giranî digerim. Ez im ê ko xemgîniyê vedixwim û pê serxweş dibim û li ser çoga mirinê tême lorandin. Ez im xwediyê mafeke fedyok û dengeke nîvco. Çi bêjim û çi nebêjim. Çi bêjim û çi nebêjim, hîna kumê bêhişan û cilên berovajî li xwe dikim hîna. Hîna gavê min bo jiyanê bi tirs in hîna. Hîna pênûsa min şermok e fedyok e hîna. Vaya gur ketiye nava pez, talan kiriye rez, mixabin û mixabin hîna dibêjim ez. Ez û kilîta dost in û ez û azadiyê dijmin in. Hek tu min nas nakî, ez kurd im, kurd im, kurd im. Spas. Spas xweş. Mamoste Îdrîs, yanî ji bona te ev helbestvan hestekî wan û dema ku li tiştekî tamaşe dikin yan hez dikin wisa wateyekî pir mezin didine. Ez dixwazim wê pirsê yekem car jî dixwazim wê pirsê ji bo helbestvanekî dikim. Kurdistan ji bona te tê çi wateyê dema tu behsa welatekî dikî, tu behsa Kurdistan yan jî navê Kurdistanê li pêşiya te tê gotin? Bi rastî ji biçûkanî de jî me li ser navê Kurdistanê me jiyan kir. Bi rastî tevlî ku li ser rûyê erdê tune bû jî lê timî xewn û sawêra me ew bû Kurdistanek yek perçe bi, Kurdistanek em tê de mafê xwe, em tê de wek dibêje heme tiştê xwe bistînin bi rastî. Weko helbestvan bi rastî Kurdistan ji min re wek çawa can bê laş nabe nefsa meseleyê bi rastî. Ji ber îro ro çi helbestvan be, nivîskar be, wela yanî welatiyek bijî divê ku em bêjin welatî wî di dilî wî de be. Divê ku welatî wî tiştê herî sereke be li cem wî. Ji ber îro ro welatê min hek li cem min ne sereke be, tiştekî sereke be bi rastî. Fe ez bêjim ez nikarim jiyan jî bikim. Rast. Ji ber îro ro welatê ku ez tê de heg ez ne girêdayî wê bim, heg ez ne êş û azerên wê bêjim, heg ez ne berevaniyê di ber bikim wê çaxê ez nikarim di wî welatî jî jiyan bikim rastî. Baş e mamoste heta niha tu tu carî koçberî derveyî welatê xwe bûye Rojavayê Kurdistanê? Belê ji xwe ez Berî teqrîben em bêjin di 2000 û salên 2017 de me berê xwe da Herêma Kurdistanê, ez sê sala li wir mam. Lê bi rastî ew jî hebkî zehmetiyek bû. Dema tu ji welatê xwe derdikevi û tu dostên xwe û merivê xwe li pişt xwe dihêli, tu ciyê wek dibê zaroktiya te tu dûrî wê dire ev tiştekî gelekî zehmet e. Ji xwe helbesta me dirêzê jî ew jî yek ji wan helbestan in ji hestên xerîbiyê yî navê wê. Min gelekî bi rastî ez pê êşiyam. Yanî du rojê min çênebû li Herêma Kurdistanê min ev helbest li wê derê nivîsand û bi rastî ez gelekî pê êşiyam û belkî ez dikarim bêjim ev helbestanê xweştirîn helbest li ber dilê min. Rixmê ku Herêma Kurdistanê jî ew ji welatekî me ye, Rast e, lê wek dibêje nabû wek ciyê ku tu lê çêbûyî. Ciyê zaroktiya te nabû wek wê bi rastî. Yanî ana wisa carna di Rojavayê Kurdistanê de mirov bêje dema tu dibêjî yek ji Dirbêsiyê û her re Dêrikê rûne pê giran e, gelekî giran e jî tê. Wisa jî hêvî dikin rastî jî ji ber ku helbestvanên me di dema şoreşê de gelek dema dest pê bû mamse gelek koçber bûn ji neçarî çûn yanî berê xwe dana welatên xerîbiyê û mirov pê dêşe rastî çunkî weke te got ana helbestvan dibê girêdayî welatê xwe de bin bikaribin hest û êşa vî welatê xwe bînin ser ziman. Baş e mamse ez bêjim Te behsa pirtûkan kir ez dixwazim wê jî bim. Yanî helbestê te wisa gelekî hêja û gotin gelekî giran bû hate nivîsandin. Çima heta wisa te weke berhemekî pêşkêşî ciwanên Kurd û xwendevanên Kurd nekiriye? Bi rastî gelekî hesan e ku îro ro di vê demê de ez pirtûkekê çap bikim yan dîwanekê çap bikim. Yanî Yekîtiya Nivîskaran pir bûn in, camêra yanî silavê min ji wan re teqsîr nakin bi rastî. Çi kesê diricim wan ji wan çap dikin. Dost û mirovin henin yanî bêtir xwe dixin bin xizmeta wêjeya kurdî de û pirtûka ê helbestvana û nivîskara çap bikin. Lê bi rastî ji min re gelekî zehmet dijî ku îro ro ez dîwanekê derxim ne ne jimar be. Îro ro dizanim ez dîwanekê derxim û ev dîwan têkev pirtûkxaneya kurdî de wê nifşeke nû lê binere. Fe ez dixwazim dîwana ku ez derxim bi qîmet be. Îro ro em dizanin piraniya helbestvana û huner helbestvanin henin li cem me di dîroka kurdî de bi helbestekê navdar bûne ne bi dîwanekê. Yanî ez mînakekê bînim Sirûda Ey Reqîb dema helbestvanê helbestvanê me yê nemir Dildar nivîsand bi vê helbestê navdar bû. Fe ême ji min re ne giring e bi rastî ez dîwanekê nuha derxim. Ji ber îro ro ez hesab dikim dema têkev pirtûkxaneya kurdî de dibê bi reng bi qîmet be, bi bandor be. Ji ber vê yekê tevlî ku piraniya em dikarin bêjin zêdeyî 60 helbestê min jî henin di navbera evînî û şoreşgerî û xemgînî de. Lê ê min ez destpêkê dixwazim tima tişkê ez derxim xwedî bandor be, ne tenê yek pirtûkê rahê jî yan jî bi nav û deng be filan helbestvan pirtûk derxistiye. Felce min gelekî giring e. Dema ez pirtûkekê derxim bandora wê li miletê Kurd hebe, ew xwînerên ku rahêjênin û bixwînin sûdakê jê bigirin û yanî em dikarin bêjin ne her kesê pirtûkê jî derxe bi rastî jî yanî hêjayê ku têkev pirtûkxaneya Kurdî de. Rast. Baş e mamoste ez wê yekê bêjim heta niha wisa çalakiyên ku tu tevlî dibi şevbêrkên û mehrîcanên helbesta hene? Belê ji xwe her salê ji xwe em bêjin Festîvala Helbesta Kurdî çêdibe li bajarê Qamişlo. Em tê de beşdar dibin. Berî heftiyekê bû, deh roja bû jî çalakiyek li Qel'a Kafê jî li Qamişlo çêbû em hazir bûn ke çalakiya dawî bû. Û ji xwe çi çalakiyên helbestê li bajarê Amûdê, Hisiça, Qamişlo çêdibin, em bi rastî em beşdar dibin û çi bûyer jî çêdibin, bûyerên ku di Di bûyerên Adarê henin, meselen ji dervî Adarê jî henin. Ew jî wekû mêvan em dawe dibin û em helbestê dibêjin. Yanî xebatên we, çalakiyên we berdewam e. Tu wekî dinê mamoste di warê civakî de te hewl dayê meselen ciwanekî fêrî helbestê bike, binivîsine eger dilê wî. Mesela tu dizanî ciwaneke hestê wî heye bibe helbestvan, tu pê re bibe alîkar rê li pêşiya wî vekê. Rast e. Ana di dema min wek bi zimanê kurdî jî fêr dikir, Ciwanan hebûn li cem Mela Amûdê dihatin, tiştin wek em dikarin bi erebî bêjin xewatir dinivîsandin. Fe bi rastî min alîkariya wan dikir ino çawa meselen helbesta kevneşopî rengê wê çawa tê nivîsandin, helbesta nûjen çawa tê nivîsandin, çawa meselen rengê helbestê tê nivîsandin, ew şêweyê ilqayê helbestê çawa meselen dikare bêje. Fe bi rastî kesin hebûn min alîkariya wan dikir. Û bêtir ev tiştê hanê bi rastî wek helbestvan min ji Yekîtiyê Nivîskara jî daxwaz dikir. Eno îro ro Yekîtiyê Nivîskara ev cizek ji karê wan jî dema meselen em bêjin belav bikin çi kesê ku karibe hestê helbestê li cem min dinivîsîne divê xwe li van yekîtiya jî bigire ku ew jî ew jî karibin alîkariya van helbestvanê. Ji ber mirovê helbestvan dema dinivîsîne hewceyê yek destê xwe li pişta wî xe. Hewceyê yek lêvegerekê ji helbesta wî çêke. Fe êm li cem bi rastî ciwan in hebûn me alî kir. Heta îro roj jî yanî kes in dema tê ji me dixwazin heg helbestên xînaî bîn yan helbestên din bin jî yanî em alîkariyê bi rastî ji wan dikin. Baş e mamse di nerîna te de civaka kurd girîngiyê dide helbestê û helbestvanên xwe? Bi rastî em hebkî dîrokê vegerînin wek mînak Seydayê Tîrêj di xurfakê de wefat kir. Çû ber dilovaniya Xwedê. Helbestvanekî navdar bû, bêtirî çar pênc pirtûkên wî hebûn. Lê di wê demê de bi rastî kesek guh neda Seydayê Tîrêj û helbestên wî. Seydayê Cigirxwîn nefsa rengê ez karim bêjim. Ez mînak bînim Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê di demekî de nivîsand, giya hedekê di milet ji helbestî wî jî wek dibê tê nedgihîşt yanî ji helbestên wî. Fe ew jî di hundirê mizgeftê de dilovanî kir. Piştî tiştekî li cem me gelekî bi rastî nexweş e. Dema nivîskar, helbestvan di ber dilovaniya xwe de nih ew zexm û qîmet jêr çêdibe. Bes di jiyana wî de jêr çênabe. Fe ê min di nerîna min de yanî ez nabêjim ino qedrê helbestvan li cem gelî wî tune, lê bêtir ew tiştê dinivîsîn qedir bi rastî tune ye. Em dibînin helbestvan û nivîskarên ereb. Çawa tên tekrîmkirin, xelatkirin, çawa bi nav û deng in, çawa alîkariya wan dibe. Lê dema tên ser helbestvanên Kurd tu kes bi rastî pişta wan nagire. Heya îro roj gelek helbestvan hene li bajarê Amûdê, li Rojseranseyê û Rojavayê Kurdistanê bi nav û deng in. Lê heya ana em bêjin helbestê wan li ser rûpelê ye. Dîwanê wan tune ne. Ano helbestvanên bi navdar in. Mesailên bi rastî siyasetê jî derbasî wêjeya kurdî û helbestê jî bûye. Yanî mehsûbiyat in çêbûn in. Fe ez dikarim bêjim asta helbestê bi rastî li cem me milet rêzgirtinê jêr nagire. Ji ber ew kesê helbestvan jiyana xwe dike qurban ji bo wek dibêje gelê xwe û ji bo welatê xwe jî lê bi rastî mixabin qîmet jêr tune ye. Piştî ku koç dikin nih Wisa tê gotin. Baş e, ev jî yek carna civak jî wisa dibêje, dibê helbestvan jî bi rola xwe ranabin di şoreşê de. Belê. Her çendî ev rek jî rastiya wê heye mamoste. Bi rastî ez dikarim bêjim kesê ku hişt zimanê kurdî bimîne helbestvan bûn. Kesê ku gişt wêjeya kurdî bimîne helbestvan bûn. Yanî îro ro çi bûyerê me çêbûye, Em vegerin folklorê kurdî, stranê kurdî giş bi rengekî helbestî hatî nivîsandin. Fe bêtir helbestvan bi rastî ziman wek dê parastiye. Ez nerînek din lê dinerim. Însanê helbestvan bi rastî çi bûyer çêdibe ew xwe dipêş. Yanî pênûsa wî şûrî wî ye. Bi pênûsa xwe wek dibêje behsa bûyeran dike, milet şiyar dike. Lê bi rastî miletê me jî wek dîsa zê bêjim Ew bi xwe li kêleka helbestvan nedisekinî. Dema milet li kêleka helbestvan bisekiniya, wê rewşa me wek rewşa helbestvanên ereba ba û rewşa helbestvanên din jî ba ye. Rast. Baş e mamse helbesta dirêzê de te got te çi helbestê bixwînî? Ji xwe behsa xerîbiyê jî bû. Min dixwest ez li ser ew jî behs bikim ji ber wek min got ev xweştirîn helbest li ber dilê min e. Te ev helbest te got te li Herêma Kurdistanê nivîsand. Belê. Ew piştî du rojan ez giyam wê derê me weya nivîsand. Ji hestên xerîbiyê. Di bin siya şevê de min bîranînên Di bin siya şevê de min bîranînên te bi çavên xwe pêçabû û ji biskên şevê min beyaxa xwe honandibû lewma dûrî tekiya bêriya te ketim. Ne hesan bû ko dilê min biçelmise û canê min nikaribe av bide. Ne hesan bû. Ne hesan bû ko rondikê min hêza xwe bişkîne û bibe lawaz li ber pêlên bêriya te. Na. Na ne hesan bû ko sînor li newqa min bisincire û xatireke fedyok ji te bixwazim. Di wê şevê de. Baş fêr bûm. Di wê şevê de baş fêr bûm ko dema te dibînim ez efendî me, lê dema te nabînim ez komek hestî me. Ji bîr nakim. Ji bîr nakim dema bûm siwarê kul û derdan te ji min re got, şûna te xuya ye. Wê demê. Wê demê li ber kêla bêriyê şehîd bûm û mame bêpar ji destên te yî subhanî. Bûme zarokeke reben, di landika êş û keseran de dihatim hejandin. Ez bûm. Ez bûm mîna xakeke bêdeng lê di hinava xwe de areke birçî bûm. Binere dayê çendî xerîbî zor e. Binere dayê çendî xerîbî zor e. Mirov tê de tim kor e. Her mirovek bêxwedî ye. Her mirovek bêxwedî ye hêvî ji Yezdanê jor e. Lê çiqas sînor bisincirin zêç dûrî dayikê nore. Spas. Gelekî gotinên bêş in. Te hemû dikanibû di nava rojekê de bînivîsanda mamoste ev helbesta te? Bi rastî helbestên jê henin mero li ser berdewam dike, mero kar dirokê jî saetekê jî heta temam bike yanî û helbestên jê jî bi rastî bi meror dimîne yanî yek jê piraniya helbestan du roja û sê roja û heta çar roja jî dima heya ew hestê hanê me li ser wê rûpelê datanî. Bes li ser çi dimîne? Li ser giranbûna bûyerê dimîne. Yanî bûyera ku bêtir giran bû bi me, bi rastî ez pêr mijûl dibûm û yanî ez diketim hundirê ew hestê hanê û wê helbestê hem bi dawî dikir. Lê bûyerên meselen piraniya bûyerên din jî li aliyek din wek min got dem yanî dixwar du roj sê roj heyam karîba temam bikira. Baş e mamoste Îdrîs te behsê kir tu hinek gotinên xwe te dane hunermendan jî. Gelo ew hunermend ew gotinên te wisa temam kirine stran yan wisa hinek guhertin jî pêk anîn tê de? Na, ewana temam hatinin wek dibêje ji ber me li destpêkê li hev rûniştiye û gotin wek dibêje dema heta bê guhertin jî divê nerîna helbestvan jî li ser hebe. Lê na piraniya ê hunermendê me da wan ji bajarê Amûdê nin ew jî ji ber helbest dema li ser bi rengekî xweşik bê nivîsandin Ew kesê awazê sazvan jî pêr naezibe bi rastî. Ferasen kare wek dibêje wek dibê wek awazekê bideyê û lehnekê bideyê. Fena piraniya helbestan yanî helbestvanê me hunermendê me li vê derê stran in û bi nav û deng jî bûye. Baş e. Baş e mamoste ez wê yekê bêjim di jiyana te de tişta herî xweş tu pê kêfxweş bûyî bûyerekî wisa çi ye? Bi rastî tiştê herî xweş ku xewna her yekî Kurd bû, konferansê me Yekîtiyê dema li dar ket. Yanî xewna her yekî Kurd bû ku yekîtiyeke çêbibe li ser rûyê erdê. Bi rastî waya ji min re gelekî buha bû û ez karim bêjim min bi rengekî stranî jî waya nivîsand û me da ji xwe hunermendê me yî bajarê Amûdê jî li vir. Ewaya bûyerek gelekî xweş bû. Em karin bêjin xewna bavpîra bû, yanî pêk hat, bi cî bû û xewna me bû jî bi rastî ku yekrêziyeke kurdî li ser rûyê erdê çêbibe. Ji ber bi rastî me wek gelê kurd me gelek zehmetî dît. Me gelek kuştin û şewatkirin û darvekirin û heme tişt bi rastî me dît. Fe gelê kurd bi rastî hêja ye ku bibe yek, hêja ye ku ew jî wek gelên din dinyayê de wek dê mafê xwe bistîne, dewleta wî hebe, hêza wî hebe. Ev bûyera hanê bi rastî gelek bandor li min kir û heya îro roj jî em bi hêvî in ku wek dibêje ev konferansa hanê encamê wê li ser rûyê erdê hebe û kêfa gelê kurd bîne. Baş e mamoste, di nerîna te de helbestvan Çi ji wan bêtir erk tê xwestin ku di van demên bûyerên li ser Kurdan de hatî taybet te jî behsê kir di van sala 2026 û vir de gelek Kurd êşiyan li Rojavayê Kurdistanê. Nerîna te de ew ji helbestvan bêtir çi tê xwestin gavan bavêje ku li kêlek civakê xwe bin? Bi rastî tiştê ji helbestvan tê xwestin yanî ew helbesta ku binivîsîn hestê xwe derxi di wê bûyerê de. Stranên helbestên dema dibin stran jî ew jî rola xwe gelekî baş dilîze. Bi rastî çalakiyên di wê demê çalakiyên helbestên pir çêbûn, şevêrkên helbestên pir çêbûn. Dengê me wek helbestvan bi rastî me giyand kesên dora xwe jî. Bes bêtir ji aliyek din jî hebkî kêmasî jî hebû ji aliyê me di bi rastî ke helbestvan ino em karibin Bêtir dengê xwe bigihînin dunyayê, bêtir dengê xwe bigihînin kesên ku karibin li kêleka Kurdan bisekinin di ev bûyerên dawî de. Fe ême wekû helbestvan ji alîkê bi rastî ez dibînim me tiştê li ser xwe kir, bûyerên ku çêbûn me helbest ser nivîsand û me kir helbestên stranî jî û ji alîkî din dîsa jî çi xweysê mero binivîsîn bi rastî mero kêmanî li cem me heye di vî re di vî warî de. Xwedî derketina li şoreşa Rojavayê Kurdistanê dema ku êrîş ser pê ser Rojavayê Kurdistanê hatin de bala xwe dayî him li Başûr him li Bakur dever li Kurd seranserî wê rabûn. Hestekî çawa li dem yanî cem te çêbû ew hêviyekî wisa wekî Kurdekî wekî helbestvanekî Kurd? Bi rastî hestekî gelekî xweş bû. Em timî dibêjin yanî yek xurtbûna Kurda bi yekbûna wan e. Û em ez timî jî wek helbestvan yanî ez dibêjim ez dibêjim perçebûn zindan e lê yekîtî derman e. Fe ji ber vê yekê hestek bi rastî gelekî xweş bû ku gelê me yê Kurd li li saranserî Kurdistanê ji derve wek dibê bi yek deng û yek dil bang kirin û ev tiştê hanê gelekî giring e. Ev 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 hestê hanê divê bi rastî ne tenê di van bûyera de be. Divê di her kêlîkekê, di her demekê de be ta ku em karibin em wek gelê Kurd bikin mafê xwe. Baş e mamoste Îdrîs her min dixwest ez pirsên din ê ji te bikim lê hevalê me dibên dema me zêde nemaye. Ji xwe em ê hîn helbestekê te jî bêjne. Gotinên te gelekî xweş e. Gotinekî te dawî ji bo temaşevanê me, ji bo gelê Kurd çi dixwazî bêjî peyamekî te hebe? Bi rastî berî her tiştî yekrêziya Kurda, yekrêziya gelê Kurd gelekî giring e di vê astê de ku em bigihînin û em giş hewceyê wê nin. Îro ro gelê Kurd wek dibêje gelekî perîşan e, gelekî te'delê hatiye. Hêviya min ew e ku yek rêziya gelê Kurd çêbibe. Wek dibêje Kurdistanek em hemû tê de wek dibêje jiyan bikin bi aştiyane, bi aramî em tê de jiyan bikin. Her wiha wek dibêje nama min ji kesên helbestvan û nivîskar re in jî ku ew jî karibin rolekê gavekê baş bavêjin xuta îro ew jî bibin destek, ew jî karibin namaya xwe em bêjin ji bo gelê Kurd nameya xwe ji bo her kesî re pêşkêş bikin û wek dibêje spasiya we jî dikim wek Kanala Rojava û ser vê derfeta hêja û hêviya serkeftinê ji we re dixwazim. Sabe, gelekî spas Mamoste Îdrîs em gelekî kêfxweş bûn rastî jî. Hêvî dikin ew daxwazên te dawiyê her kurdekî wisa daxwaz dike bibe serî. Te dema xwe ji bo me veqetand. Ez ê xatir ji bo temaşevana bixwazim tu helbesta xwe jî ji bo me hazir bikî. Belê temaşevanê bernameya Asoyên Wêje bi vî rengî jî em îro gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Asoyên Wêje bi gel Mamoste Îdrîs. Hêvî dikin ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Em xatirê xwe çisa li gel Mamoste Îdrîs helbestekê bi dawî dikin. Her şad û bextewar bin. Di şevek dîl de ez mandibûm şanoyek ji bîr anînan. Di şevek dîl de ez mandibû şanoyek ji bîr anînan û di nav pêlên stêrka de gemiya dilê min bê hedan bû. Di wê şevê de Di wê şevê de ketibûm tora qederê û keziyên wê şevê li newqa min asê dibûn. Min jî bi hemû westandina xwe wê hemêz dikir. Car caran min xwe dispart bêdengiyê. Car caran min xwe dispart bêdengiyê ta ku pê re qêrînên xwe vemrînim û car caran hestê min bi şevê re şer dikir. Di wê şevê de xwestekê min bêxwedî man û hêvî li ber dîwarê dilê min hewar dikir. Di xaçirêkên wê şevê de pêxwas mam û li ser çoga mirinê dihatim lorandin. Wê şevê kirasê xwe bi giranî li min kir, xemgîniya dilê min tewand, reşahiya xewnan li min civand, xweşiya şeva min revand. Di wê şevê de pelê jiyana min pîr bûn û qermîçekên wê li ser sînga bîranînan xwe vedan. Wê şevê ji tariyê tarîtir bû. Ne şev bi dawî dibû û ne sibeh lê derdiket. Min jî serê xwe li ser piyê şevê danî û pê re dî.